Em wek miletê Şêx Meqsûd me xwest em def'ê oxê xwe bikin û me def'ê Şêx Meqsûd bikin lê bes em û gîndo jî bi tiştê herî giran bi ser me dotin ne dewletik tenê bî çar dewleta destê xwe kir destê hev di jê yek ê destpêkê dewletê Tirk e belkim hevû ne curê yek ev êrişa tê ser me. Em di Efrînê de bîn, dîsa miletê Kurd yên miletê Kurd ku de herê? Xwedê hev zimano doyî me. Kes nikane vê zimanî qut kê. Heger gi em herin poşê dinê, em zimanê xwe bernodin û em ser erdî Sûrê jî hindo nobin. Lê em em li Efrînê bîn, dîsa dewletê Tirk li Efrînê jî êrişî me kir û em derxistin ji Efrînê me, ji oxê me em derxistin. Em şandin Şehbe. Li Şehbe jî me berxwedanî dikir, me digot em ê vegerin Efrînê. Dîsa êrişî me kir, dîsa em ji Şehbe derxistin em hatin Heleb. Me got xelas di Heleb de qurt em ê bimînin. Demî tu malekê çê dikê, tu zarokê xwe li kêlek xwe dibînî, pişt re tu ser dikê dîsa ew êrişa tên ser te. Lê emo tu teslîmkariya jî qebîl nake, tu zilmî dijmin ser xwe qebîl nake. Tu dibê ez jî wek jinekî kurd, jinekî medenî ez ê di vê Şêx Meqsûdê de ber xwe bidim. Û heta rojê dawiyê ji me ber xwe da. Lê emo demî tu qerînî zarok dibîsê, tu dibînê zarok li kêlek te di dêgirî dibî mama hev di qumbilenûşk ku tên, nefîşeknûşk ku tên, tu wek dayik tu pir pê dîşê.